Şinavendان uçayan radyo denge gelden başkodarın hece İrune Haziran 2025 düşemli Brüksel saat 11 lamede 12 Emen uçen dına var ujele peşkeş bikendem dem azadiya reberapoya. İnisiyatifa Irak'ı pişkiri da kampanyaya az duhazın Abdullah Öcalan ra hevditire bikim. İnisiyatifa Abdullah Öcalan ra azadiya Irak'ı bir da xuyaniye ke pişkiri da kampanya foruma azadiyo ayşti Avrupa'yı ya az duhazın Abdullah Öcalan ra hevditire bikim. İnisiyatifa Irak'ı tekilleri müjare u hagud. Banga reberapoya 20 hafte sibate ya ayşti ucvaka demokratik dirukiye. Reberapo bu çare serkina pırskireken gelan u avakirna civake ke demokratik kardike. Mıxabın Türkiye hinajid خوازه هر تشتی به هشمندیا لشکری کو خود اسپره هشمندیا عثمانیان بکه پراتیگه ده اینسیاتیفه دست شانکر کود و ترکیه گوه بده بانگاره براپو اینسیاتیفه بالکشانسر کامپانیا ناو نتویا از خوازم بابتولو جالان رهفدیتینه بکم یا فرما آزادی و آشتی اروپای گود ام اینسیاتیفه آزادی جابتولو جالان را عراقی پشکریا همو خباتین آشتی دیکن دوی زخل ترکیه بکرین کو لگوری پیمان ناو نتوی تو بگره و ریبر عبدالله öcalan azad bike. Roma'yı avakena civaka demokratik hat ni qaşkirin paytaxta İtalya Roma'yı tekilleri bangare berapo hevditna gel hattı darxısın. Civinli Guresto'ya pek hat u hevseruka kecedeki Zübeyde Zümrüji beştar bu. De hevditine de bu avakena civaka demokratik erkuber prsiyarın derbari pevajı peşte hattı ni qaşkirin. De civine de işaret bigiringe demokrasiye ya dıçare seriya pırskireka kurta atkirin. Sosyalizma demokratik u komina demokratik hattı ni qaşkirin. Di civine de hat gotin ku ve her beşen civake tevri ve pevajiye bibe. Demnetê Kongreya xwe pêk anî Konseya Civaka Demokratîk a Kurdistanê Demnet li bajarê Den Heqê Holandayê Kongreya xwe awarte pêk anî. Kongre li navenda Civaka Kurda Demokratîk hat li darxistin. Kongre bi rêzgirtina ji bo giyanê şehîdên azadiya Kurdistanê dest pê kir. Hevserokê Kongre gel Remzî Kartal axivî li ser projeya siyasî nirxandin kir. Kartal anî ziman ku xebata birê raporê êdî nexeyale û got ku armanceke pir rastîne. Di Kongreyê de Yüksel Ahmet و لیلا لیجه و که هفسرکه نوی دم نته هاتن هلبجارتن. شهیدین کردستان هاتن بیرانین لباجاره اسنانبورگ آلمانیه ده شخص یک فرماندار HPG mazlum Malçok Dijvar Ararat Özkan Kaya u Baz Çatak Abdülhakim Barande şehidin Kurdistan'ı hatın biranin. De birane de lisernave komele malbaten şehidan koma Fatma Cizir ahivi gud şehidin mennirxin heri pirozen Kurdistan'ine. Emeti milliseriya şehidan bu meşhurun biben layık şehidan. Hevsörke Medsagele Kurt A. Münster Onstamberg İsmet Sitergji eftiş goten. De ve em iro liser pevajuya kure berapodaya despekerin xabri xistin biken u kuva ji pevajuya re amade biken. Pişta haftına sinevizyona liser şehidan hat peşandan. Gerilay internasyonalist ticda Zagroji li bajar Lempisk Almanya hat biranin. Biranin navenda civaka Kurta Demokratika Kurta Alman lav piske pekat. Liser nave komele malbaten şehidan ahaftin hatin kirin. Hevsurke Fet Kurde Menderes Cenge ahivi gud. Jibu Türkiye pevajuya ke brev ve biçedi ve erişen komkuji u qirkene beravastandın. Biranin be duruşmeyin şehit namirin be davi bu. Le elihe mirina begoman azaruke ki le elihe 2 saatin evaride zaruke yek sali ye ege begoman şanişina kete qata siyemin ya avahiye de ket u jiyana xwe desta. Ekibên hatin cihê bu yerê diyarkirin ku zarokê jiyana xwe desta ye û cenazê rakirin morgana xweşxanê Elihê. Derbarê bu yerê de lêpirsin hat destpêkirin.
Xwebûn bi manşeta perspektîfa serkeftinê derket. Rojnameya xwebûnê di hejmara xwe ya 286 de bi manşeta perspektîfa serkeftinê derket. Hejmara 286 a rojnameya xwebûnê derket. Rojname di vê hejmarê de bi manşeta perspektîfa serkeftinê gîj berdestê xwînînê xwe derket. Rojnameyê di vê hejmarê de cih dide name û perspektîfên rêbera bû. Her wiha hevpeyvîna vê hefteyê ya rojnameyê bi parêzer Mehmet Emin Gökdemir re hatiye çêkirin. Dîsa di hejmarê vê hefteyê de nivîskarên rojnameyê ji mijarên li ser ziman bigirin heta wê ji siyaset û tenduristiyê gelek mijarên cuda nirxandiye. Dehemên salvegera heyva sor a İtalya'ya hat pîrozkirin. Dehemên salvegera heyva sora Kurdistan a İtalya'ya bi beşdariya Kurd û bi sedan dostên İtalyan li Livornoyê bi şevekî taybet hat pîrozkirin. Di pîrozbahiyê de axaftin stran û xwînerên Kurdî ên kevine şop cih girtin. Moderatoriya şevê Alice Mansin kir daxaftina giringiya heyva Suriya ji bo gelê Kurd hat nirxandin. Beşdarên şevê diyar kirin ku wê ev yekî di salên pêş de mezintir bibe. Piştî axaftinan hunermenda Kurd Aştî Abdo û Koma Müzîkeya İtalyan Asalt Frontîn bi stranên xwe beşdaran coşandin. Jinên li dêra zorê gotin siberoja Sûriyê bi wekevî û azadiyê dikare mîsoger bibe. Jinên li kantona dêra zorê derbarê genegeya yekgirtinên jinan û tevlîbûna di jiyana siyasî û civakî de ji ajansan hêra xivîn. Hevserokê Rêveberiya Tomarkirina Wesaîtan Reşa Mihemed got ku avakirina siberoja Sûriyeyê tenê bi pêkana rêgezên demokrasî û mîsogerkirina azadiya jinan pêk tê. Sîstema hevserokatiyê li Bakur Rûşatên Sûriyê modeleke serkeftiye û divê ev model ve benga siberoja Sûriyeyê. Ji rêveberên kombûna jinan a Zenûbiya ya bajarekê Hecînê Sefa Mihemed jî got jin bi awayekê çalak tevlî hemû qadên leşkerî sivîl û dadwerî bûne. Adêt kevneşopî û tundiya meyran hîna jî li hin deveran li pêşiya azadiya jinan astenge. Lewma em serdan û civîna li dar dixin û dixwazin xwe bigihînin hemû jinan. Mabesta me ji van civînan ev e ku hişmendiya kevneperest berteref bike. Cigîra Hevseroka Meclisa Gelan a Demokratîka Kantona Dêra Zorê Huda Elxenam jî got şer û şoreşa civakî ya li Bakurê Sûriyê azmûniya jinan hişmendiya wan ya azadiyê zêdekiriye û evkirine xwedî îrade. Huda Elxenam da zanin ku modelê rêveberiya xweser hebûna jinan, hêza jinan, îrade û zanistiya jinan di pratîkê de derxistiya holê êdî ti civakên li Sûriyê wê nikaribe bêyî tevlîbûna jinan serkeftinan bi dest bixe. Em ê bi civîn kombûn û rêxistiniya xwe û têkoşîna xwe di her qada jiyanê de cihê xwe bigirin ev mafeme ye. Rêveberiya Giştiya dijî terorê derbarê pêngava li sînorê îdareya germiyan daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin ji bo parastin û aramiya welatiyan hêzên Rêveberiya Giştiya dijî teror bi hevkariya hêzên hevpeymanên navnetewî li dijî çeteyên Daişê dest bi pêngavekê kirine. Di pêngavê de hinek stargehên Daişê hatine têkbirin. Her wiha gelek kel û pelên çeteyan jî hatine desteserkirin. İsrail ji bo keştiya alîkarî dibir Xezayê kete nava tevgerê de hevpeymanê Fîloya Azadiyê keştiya bi navê Ketlen ji bo alîkariya mirovî bi Xezayê derxistirê. Keştî roja yekşemê ji girava Sicilyayê İtalyayê derket. Armanca vê înisiyatîvê veguhestina alîkariya mirovî û şikandina dorpêça İsrail a li ser axa Filîstîniyê. Wezîrê İsrailê têkildarên mijarê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de têgotin min fermanda tasal artêşa İsrailê da ku Madlen negihîşe Xezayê. Ez ji girata ya antisemîtîk û ji hevalên wê re bi vekirî dibêjim vegerin lewre hûnê negihîşin Xezayê.
Değirişa İsrail'e başvuru Lübnan'da kesek hat kuştun çavkani ragihandın ye Lübnan'e gotun kudu dencama irişa İsrail'e dije Arabiye gel başvuru ke şebaye kesek hat ya kuştun. Leguri ajansa neteve ya Lübnan'e değirişe gele kez jibirindar bune. Leguri ajansele esmane başvur o bqa yen Lübnan'e ji tevgereke zede ya balafrin İsrail'e hebu. Arteşa Lübnan'e ji ragihand ku balafreke behmirov ya arteşa İsrail'e başvuru ke eldihera ketiye u teslimi yekidniya teybet ya arteşi hatiye kirin. Liguri arteşa İsrail'de erişenli Lübnan'da depoyen çekan u balafren bemirov yen Hizbullah hatine armanç kirin. Belegudan cemen 3 saat yazdı peşkeş kirin ana hatırı ve baş.